Radyo Dengê Gel, dengê azad û zelal, dengê herî xweş dengê we ye. Ji bernameya Kêliyên Hunerî em silav û hezkirinên xwe ji bo hemû guhdaran rê dikin. Başûr, Bakur, Rojava û Rojhilat, derveyî welat, gerîla û çiyayên azad, hemû girtiyên azadiyê li her taxekî, li her bajarekî em silav û hezkirinên xwe ji we re rê dikin û carek din bi bernameyek din, bi kêliyên xweş em carek din bi we re ne. Belê guhdarên hêja ji bo em nêrînê di we jî û dengê we jî guhdar bikin em ê wek her car hejmarê telefonê xwe bidin û bi vê rengî em ê derbasî bernameyê xwe bibin û sohbetê xwe bi mîvanê xwe re bikin. Belê guhdarên hêja em carek din bi bernameyek din ji bernameyê kêliyên hunerî em bi we re ne. Em hêvîdar in her kes li ku derê me guhdar dikê bi rengekî xweş û geş vê bernameyê guhdar bikin û em bi hev re Kêliyên pir xweş derbas bikin. Wek ku tê zanîn guhdarên hêja em demê ku vê bernameyê çêdikin û û berî ku em mîvanê xwe bi we bidin nasîn, em dikevin halê hazir salvegera Komploya Navnetewî ê ku li ser Rêber Apo hatî çêkirin û di şexsê Rêber Apo de li ser hebûn û Êrîşkirina li ser çanda gelê Kurd, taybet ev komplo di şexsê Rêber Apo de li ser gelê Kurd hatiye kirin. Em vê komployê şermezar dikin û li her derê çalakiyên ku çêdibin em vê çalakîna silav dikin, çalakiyên ku ji bo azadiya Rêber Apo û çareserkirina pirsgirêka Kurd. Belê guhdarên hêja em carek din di bernameyek din ji bernameyên kêliyên hunerî mîvanê me ji bajarê Kobanê ye. Beşê me sohbet û nîqaşê me wê li ser wênesazî û şêwekarî bê. Îro mîvanê xelekê me mamoste Zehreddîn Ebde ye ji bajarê Kobanê ye. Ew bi xwe karê şêwekarî û wênesazî dike. Belê tu bi xêr hatî mamoste Zehreddîn. Silav be, tu jî bi xêr hatî Kobanê. Em kêfxweş in bernama we de hazir in. Ji xwe te danasîn, navê min Zehreddîn Ebde ye. Mamoste me li navenda Çand û Hunera Baqî Xweda ya Kobanê. Akademiya Yektehra ku li qedandî û li Kobanê karê mamosteyê dikin. Yanî bîtir na Kobanî ne lê te got ji Kobanî erê ji Kobanî me lê ne sikanê Kobanî kevin im. Belkî em bidin nasîn baştir bibe. Ez kevin sikanê Reqayê bûm pişra Efrînê ji Efrînê Kobanî. Yanî esil ji Kobanî li her herî talî ez li Kobanî rûniştim. Tu çima çûyî Efrînê? Efrînê sebebê tu li Efrînê bû çi bû? Yanî berî ez Efrînê em Reqayê bûn. Reqa zaten te dî demê şerê Sûrî qewimî çêbû. Îcar DAIŞ kete Reqayê û Reqayê çûne Efrînê û rûniştin pişra demê vir de ewekê dikişînin ji ber ku yanî nexweş têne balê me re belkî. Di Efrînê te dî dagirkeriya Tirkî êriş çêbûn ser Efrînê şer çêbû. Îcar min koçber ya koçberî em derketin yanî ne bi kêfê me bû em hemû gel derket ê çû Helebê ê çû Şehba ê hate Kobanî. Îcar em hatine Kobanî 2018 de heta niha li vir Kobanî mama û karê çand û hunera Kobanî baqa xwe de dikim. Rewşê malbatê çawa ye? Yanî malbatê ku tu bi xwe tê de ye rewşekî çawa jiyan dikin? Yanî ji ber ku tu şêwekar î jî yanî hinekî em hinekî behsê malbatê bikin. Yanî di milê malbatê de nizam rewşek ez baş dînim. Her kes malbata xwe baş dibîne. Kes malbata xwe kêm nabîne. Erê. Ji malbatek baş e yanî malbatek welatparêz kevin e. Kevin de em zanin malbatê me karê rêxistinê ji kevin de dikin. Yanî ne tenê em bêjin ku em dibên rêxistinê ne tenê em bêjin yanî ji bo rêxistinê yan ji bo kesekê em kedekî dikin ji bo em wek kurd. Em wek kurd kamil xwe pêş xin yanî ku dayika min îro mamoste ye ji bo tiştekî dikê kedekî xwe ji kevin de belkî kurdiya xwe baş im û dayika min ez zanim berî yanî dema şoreşa Rojava dest pê kir berî wê demê jî ez zanim dayika min kurdiya xwe baş bû min lê kurdî de xwe pêş dixist bavê min berî wê demê ez zanim kar ne hinek dikirin belkî hinek ew bû yanî malbatek kevin da yanî rêxistinê de milê hunerî de jî pir yanî demek malbatê heye yanî yanî belkî tu karê hunerî nake lê hezkirî hunerê ne û pir piştgirî didin yanî di milê hunerî. Yanî di malbatê de rewşê malbatê rê didê ku yanî wîn di aliyê zanebûnê de, di aliyê hunerê de, di aliyê ku kesayetekî we yê ku tiştekî zanê rêyek dayî ku em bêjin ev taybetmendiya we derkevê. Yanî rê ne tenê rê dayê. Yanî ez mînakekî te de berî em vegerin tisa berî şoreşê tî bira min rojekê. Çunkî yanî bavê me giya ser me tişkê eşq bûn belkî. Rojekê bavê me gelekî ser me eşq bû. Ew jî ji bo ku tenê min got ez xwendinê hez nakim yanî. Yani gelekî eşq bû min re belkî hinek tiştên belkî nexweş min re hatine gotin herêna. Îca malbatê me de belkî kesekî dûrê xwendinê ya jî dûrê hunerê ya jî dûrê ey beşekî jê hez bike tim hebe ya jî astengî hebin tune na. Yani tiştê jê hez bikî gerek tu bikî. Hew. Hûn di malê de çend bira ne, çend xwişk in? Em malê de pênc bira ne û xwişkek tenê. Belê. Ew jî belkî bêtir kesî karê hunerî dike mal de tune ne. Ez yanî şexsek e. Birê min biçûktir yanî karê yanî saziya wek di dikin saziya dane ê xwendîne. Birayek min ê mezin karê hevalayê cemarka wek dike yek carna. Erê nava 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 vê bajarî de nava bajarî de kar dikin ya mesela doktor e û karê wanî dikin bavê min mesela karek ew dikin mamoste diya min mamoste ye û vê rengî. Yê te mamoste Zehredîn di nava vê malbatê de nav birayên te û xwişkên te mijarê şêwekariyê çawa bi te re pêş ket? Hineka te fêr kir, tu bandor bû bi hineka yan tiştekî wisa hindirîn bi te re wisa çêbû? Em kêmekî wilo bi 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 hûrguliyên wê em ji te guhdar bikin. Tamam. Ez kurt û cewherî te dim. Erê. Kir bikim çikî. Niha biçûkî de ev meseleyê hunerî dest pê kir belkî ez biçûk bûm zarok bûm. 2012 bûm. Bêtirî 12 sala bî yanî 2012 bû. Ji xwe anî min wêne hez dikirin. Ji xwe re hîdî hîdî dest pê kir xêz kir tenê yanî. Piştî demekê zaten li Reqayê bûm ça yanî bidayê şoreşa Sûrî bû. Piştre hinekî min xwe pêş xist, hinek mamoste nas kirin. Piştre jî zaten piştî ku ji reqem koçberî piştî şer em çûne Efrînê. Li Efrînê navenda ya Efrînê çand û huner. Min wek dest pê kir li wir. Piştre jî hêdî hêdî hinekî xwe pêş xist. Piştre jî Akademiya Yek Tehra ku li 2016 lê xwend 2018 qedand. Zaten piştre jî ez vegerîm mehek di dil Efrînê mam. Vegerîm dîsa koçber bûm Kobanî. Li Kobanî jî dest bi karê xwe yê wênesazî wek mamoste kir yanî. Erê. Niha di vir de te pir gelek behsê koçberî kir û tu jî di temenekî pir hê biçûk bû yanî ne pir mezin. Tu rastî yanî koçberiyê hat. Reqa şer çêbû, DAIŞ kir, Efrînê dagirkerî çêbû, tu ji wir derket, tu hat Kobanê. Yanî vê meşê te yê ku em bêjin bi koçberî. Karê behs bikî yanî hinek hestên çawa bi te re pêş ketin? Yanî çawa li ser te bandor kir? Em hinekî behsê vê tiştî bikin. Bi giştî zanê ne ne kes yanî kes şexs ez tenê bi giştî ey ey kesekî yanî hestên hunerê pê re hebin hunermend bê çi pê re çêbê ew derdorê wî çêbê me re pê tesîr dibê bi zat yanî ekter jî hunermend yanî pir pê bandor dibê lê tesîr dike her yanî ku di min wî hunerî de Bandor nebe di wê hestê xwe de bandor dibe belkî bîtir ji kesî ditir bîtir jî aciz bibe ser bifikirê çareseriyekî bibînî di riya hunerê ew ne hunerê re yanî pir seba tiştan difikir yanî ew milahez kirî kesên hunermend bîtir yanî kesên rast hunermend bin yan jî ku çi azif be çi şêwekar be çi şanoger be hestê wî bîtir zû dilivin yanî. Li bendê tiştekî ew hesta bilivê yanî hazir e. Fe tesîra xwe hebû ne tune bû bes bîtir jî a herî bîtir yanî ew hundirê min de ez wek acizbûnekî çêkir ew tesîrekî çêkir koçberiya Efrînê dema Efrîn ew jî ji bo ne tenê em bêjin yanî koçberiyeke ji bajarekî Kurd yanî gelê xwe Kurd be ne ez şexs bêjim yanî ew min wek milê hunerî da min hazirî xwe bîdayê Bîdayê derketina min bû yanî min hazirî û pêşengeheke ferdî dikir cara yekemîn hejmarek tabloyê baş çêbûn min hazirtî pêşengehekê dikir ew şer çêbû hemî tişt pê me man ew tabloyan man ew tiştan man derketim îcar pişt wê re belkî hinekî acizbûn çêbû hinekî me re bandor dibêjî yanî bandoran min ê hem hestin me re dilivin yanî bîtir tu dixwazî belkî yek cara tu difikirî bîtir vegerî bi hêz vegerî kar yek carna jî tu aciz bî tu nikarî vegerî kar me re dikeve nav hestin şaş û maşo dibe yanî bi kurdî amî dibêjin. Yanî di nava temenekî biçûk de û daxwazekî pir mezin heye, destpêkirinek heye, di dixwaze wisa pêş bikeve û gavan bavêje di aliyê şêwekarî û hunera ku tu dixwazê. Wek te got yanî Efrîn jî wek xweza û wek em bêjin cîh yanî Wek cihekî te yî destpêkê yanî wek bingehekî ku tu jê rabû, te xewn û xeyalên xwe te li wi derê saz kir ji bo tu dest pê bikê lê bi dagirkeriya bajarê Efrînê wek ku ev xewnên te û amadekariyê te ji bo vê karî wisa ji bo demekê rawestiya. Yanî wisa rawestiya wek ku işte yanî ez destpêkirinekî nû lazim e. Demê wîn hatin Kobanê. Li Kobanê em hinekî behsê Kobanê bikin. Demê tu hat Kobanê te çawa dest pê kir? We çawa wisa dîsa xwe ji nû de ava kir ji bo rewşê yanî hunera ku tu tu bi kar tînî şêwekarî wisa? Na, belkî ez ji Kobanê me yanî ez ez vê bîr nekim esas ew e. Tu bi xwe ji Kobanê ye? Ez ji Kobanê me dayika min Efrînî ye. Dayikê te ji Efrînî, Dayika min belê. Efrînî ye, bavê min ji Kobanê ye yanî. Belê. Ê Kobanê zanê na wek bajarê me re be îcar me re aciz be yanî na cihekî tu derkevî lê jiyan bikî demekê bimînî yanî dixwazî demek kin tu rê bes tu demekê lê bimînî tu bi zor jê derkevî ew me re lê jê yanî wê bandor dibe jî. Lê Kobanî ku demekê em ketinekê ne tenê ez ku ez ji Kobanî kesên ne ji Kobanî ketin Kobanî yani bajarê Kobanî û gelê Kobanî da û saziyên me yê Kobanî da ev milet hemêz kir. Ew hêz da wan bîtir her kes yani ne ez tenê vegerî bi hêz kar kir. Yani ez ke şexs ez vegerim ser şexsê xwe navenda çand û huner hatim em hemêz kirin bi cih û amûra û her tişt û bûne alîkar em kar neda dest pê bikin ji diminî ku em kar bikin û diminî ji bo em ji bo xwe kar bikin û ji bo amî yani em wek mamoste jî kar kir me şagirt jî ava ava kirin mamoste jî ava kirin piştî demekê ev şeş sala bîtir bûne em vir in yani wext tewqîtek xweş e yani midaka xweş e me tê de gelek kar kir ew jî Kobanî di milî gel de jî di milî bajar de jî di milî saziyên me de jî em hemêz kirin û û gelekî baş bû yani di vî milî de û ez jî bizat bajarê min bû yani bîtir ez tê de belkî ez aciz bûn hebû lê ez vir piştî derketim rehet bûm. Yani wek ku tu dibêjî demê ku piştî tu ji Efrînê hat demê wîn gihîştin Kobanê ew valatiyê ku Bandor bikira ser we ku dibe we ji karê we we dûr bixista, lê demê wîn hatin Kobanê ev valatî nema. Yanî ev valatî çê nebû ji ber ku navendekî wek navenda Baqî Xuda amade bû, rêxistinkirinê xwe çê kiribû û beşên wê hebûn, rêvebirê wê hebûn, hemen hatin yanî we pêşwazî kir wîn jî ketin nav kar. Bi vê rengî. Ji xwe vê rengî bû. Yanî ne em terê nebêjin li vir li Kobanê li her deverê di Rojava de ku kur Kesê ku ji ber darinekê lê rehet in, lê kan kar bikin, hemî sazî me yanî baş dixebitin. Belkî em nabêjin kêmanî ku tune hebe, lê ku kar tune be kêmanî tune ne. Nê bîrkirin, em nabêjin hate bîrkirin. Ew ew êşê gel û taybet ji Efrînî ya re yanî. Belkî kesekî ne Efrînî be yanî kanibe di here bajarê xwe demekê here hinekî hindik yanî ji bîr bike ya ji rehet bibe. Lê taybet ji Efrînê nê bîrkirin êşegeke Tişteke xewneke lê vegerîn. Em ê straneke guhdar bikin, piştre jî em ê sohbetê xwe berdewam bikin. Şîrîn Apo qehreman tu rêberê gelê me Şîrîn. Belê gelek xweş bû ev strana, em vê stranê jî diyarî hemî kesên hunermend, gelê me li ku derê me guhdar dikin em diyarî wan dikin. Bi rastî jî demê ku em behsê huner dikin û û beşên hunerê dikin rastî gelek kes tên ku em bêjin vê karî vê derbarê de vê karî dikin. Bernameyê me têrê nake û û gelek mîvan hene em dikarin wan bînin. Em sohbetê xwe berdewam bikin mamoste Zehredîn. Di nava beşê me yekemîn de te hinekî behsê ew ê kir demê ku hûn çûne Akademiya Şehîd Yekta. Ê nizam Akademiya Şehîd Yekta em hinekî behsê wê bikin. Demê wîn tevlî bûn Akademiya Şehîd Yekta çiqas bû, beşên wê hunerî tê de çi hebûn, di wê di wê beşê de beşê we we çawa ders çawa dihatin dayîn, minhac, mufredat çawa bûn em hinekî behsê akademiyê bikin. Ji xwe akademî şanze Navenda Çand û Hunera ya Efrînê xeber da ino endamê dixwazin akademiyek vebî vî rengî dixwazê herê lê teqdîm bike fehs muqabele hazir be û têkevê nav akademiyê xwendina xwe bike. Eyn temenê belkî ne ew mezin bû jî yanî zêde lê min dixwest ez herim bes baş bû yanî qebûl bûm tê de. Akademî pênc beş hunerê tê hebûn yani hetikî hemî beşê hunerê tê hebûn ne bîtirî ê hunerî dibên pênc teva nivîs û helbest van jî belkî beşin cuda bûn yani nav da hejmareke baş bû şagirta ji xwe navê xwe akademiyê minhaceke akademî bû yani lê belkî em zêde ew nekin yani wê demê belkî akademî nin ava dibûn ya jî bêtiya tesîsa akademî bû hinekî zeyîftî hebûn yani yani beşin hebûn pir baş bûn milî akademî minhajeke akademî dixwandin ew dikire beş ne hebû hinekî kêmayî tê hebûn wek destpêk ew jî kok ne pirsgirêk e yani ji nispê ji min re ku hinekî mamoste kêm bûn yan jî sîstema wê belkî baş rûneniştibû lê tecrûbek pir baş bû di milî jiyanî de di milî yani am seqafê amê de me erebîya wê dibêjin seqafê amê de belkî bîtir tiştên em fêr bûn ji hevalê xwe derdorê de yani em gelek kes bûn her kes karî hunerê de hinek tişt zanê bi hev re me re fêrî tiştan dibin pir baş bû yani astekê em pir baş pêş ketin pê re jî car te dî me got dewrayeke belkî hinek tişt kêm pê re jî hemî kesê derketin yani ê dixwastin karekê bikin yan jî xwe bikin îctihad şexsî xwe pêş xistin. Renek bi rengekî wisa kesayetî yanî. Erê bîtir xwe pêş û bîtir jî navendê xwe de xwe pêş xistin. Yani navendê çandê li wir vedigerin xwe li wir pêş xistin. Dirê mamosteyan dir re belkî yani akademî kar men nabêjim akademî gelekî pêş ketin lê derve jî gihîştine astin yani wek ew nayê jî bi rengekî akademî bûn kar bikin vî rengî. Akademiya Şehîdiyek te çiqas bû? Yani demê niha tu behs dikî yani we çiqas we karî yani we çiqas xwend? Û ev pêşketin bara çêbû. Yanî wê demê ji xwe me nav berê destpêkê got wê demê nû vebû bîdayeta tesîsa wê bû. Salek xwendin bû û sê meh jî wek ew meşrûa texerûca xwe me Derçûn yanî. Derçûna wê bû. Me hazir dikir ew jî her kes diçû yanî ciyekî navendekê de navenda xwe vedigerî yanî li wir. Karê emelî dikirin, pratîkî dikirin û bere jî tiştin nivîs wek em bêjin çawa tezeke nivîskî çê dikirin, hazir dikirin, teqdîma wan dikirin li akademiyê jî ka derdikevê nacih dibê lê na dinecih. Wek projeyekî derçûnê yanî hûn herek diçin cihekî we agahî û projeyê xwe û ewkê xwe we hazir dikirin. We pêşkêşî Rêvebiriya Akademiya Şehîdiyek te dikir, ew jî dinirxandin astê we amadekarî yanê çiqas wîn amade ne yanê dihatin nirxandin. Tamam, ser vî rengî bû. Îcar ne tenê nivîskî bûn yanî tez bûn, nav de pratîkî jî derkê bikin. Yanî terê tu diçûyî navenda xwe te karê pratîkî jî dikir, zanibû te heyekî jî astê îdana bi rengekî akademî karî kar bikî yan nekî. Heval Zehredîn niha ji bo meseleyek şehîdiyek de wek akademî Hinekî jî berê jî hinek hinek mamosteyên me ê ku em bêjin di wir de dixwendin em rastî wan hatin. Hinek me nîqaş kir. Yanî gotin piştî piştî demekî di dewran hinekî rawestî. Ji ber sebebên. Yani şerê ku çêbû, dagirkeriyê ku çêbû û bi taybet nexweşiyê korona ê ku li pêş ket yanê hinekî nehişt ev akademî pêş bikeve. Lê aniha belkî xeberê we jî jê heye. Carek din akademiyekî ya hunerên bilind bi navê Akademiya Hunerên Bilind tê vekirin, tê amadekirin lê ew bi qasî sê sala ye. Yani bi rêkê vê bernameyê em dixwazin hemî gelê me, hemî kesê me guhdar dikin, zanibin ku akademiyekî din bi navê Akademiya Hunera Bilind li bajarê Dêrîkê û bi qasî sê sala tê berdewamkirin û bi destpêkê beşê ku em bêjin tê de destpêkê wek gavê yekemîn beşê muzîkê, sînema û şano. Kesê ku dixwaze di derbarê şano, muzîk û sînema de yani bibê kesên ku vî karî dikin berê xwe bidin bajarê Dêrîkê Akademiya Huneran Bilind û li derê tevlîbûnê xwe bikin. Bêguman eger îsal tevlîbûn temam bibin ji ber ku her sal jî tevlîbûn dê hebe. Yani dê tomarkirina navan ê hebe dê berdewam bike yani. Kesên ku refê yekemîn bin bibin refê duyemîn salê duyemîn lê ê refê yekê dîsa jî werin yani. Yani di vê mijarê de hemî gelê me vê tiştî zanibin. Yê dîtir jî em dixwazin wisa hinekî piştî wîn hatin ji akademiyê wîn hatin bajarê Kobanê li vi derê we çawa dest pê kir we çi kir hinekî rewşê hunerî ê vi derê taybet di aliyê şêwekariyê de we çawa pêş xist û bi çi rengî niha wîn gava davêjin. Na destpêkê ji bo akademiyê zanê me 20 nokê vebê xetwaka pir xweş e. Belê. Em dixwazin her kes kamê yani lê qedim bike wek rêya zanîngehê re nîzamî taleba xwe rake ew ê xwe verî mufadara xwe de taleb rake no kan bê. Gerek asta wî hunerî jî hebe yani. Heya were qebûlkirin fehs muqawelê de. Baş e karekî pir baş e. Milê hunerî de jî huner em vegerin hunera berî şoreşa Rojava di Rojava hemî de û piştê şoreşê ferqekî pir e yani berê hunermendê me hene ne tune ne gelek in jî. Yani hunermendê me kevin pir in. Yani di komaya şêwekarî jî hene ez di milî komê de bêjim. Stranbêj jî hene, azif jî hene, şanoger jî hene. Lê belkî piştî şoreşê vir de tu dihatî te didî ew cîlên ne ew nifşê ne derdikevê ew tê tune ne. Li demeke ji 2000 belkî şoreşê vir de, şoreşê Rojava vir de maahid hene ê taybet. Yani peymangehên taybet hene, cihên sazîn me hene, mamosteyê me jî hatî bajêr de pir in, yani bi nav jî merûf in gelek in yani. Îcar hunerê pêşketî na, yani na belkî eger deh peymangehên me taybet hebin, navendeke me çandê mezin vê rengî hebe, em salê xwe qisa gir derxin, piştî deh sala ji xwe re bifikir çiqas hunermendê me çê bibin. Yani ji wan giya em ku her deh sala em ji wan giya deh kesa bigirin deh sala deh hunermend yani qezenciyek mezin e ji me re yani em qezenc dikin deh hunermend der bajarekî. Ew baş e yani xeta gelekî baş e. Di milê hunerê de jî yani em em wek Kurd ji berê de milê hunerê de yani hunermendê me hene lê em astakî em pê xelkê bûn belkî. Astakî em hunermend hene lê vê demê tarî de belkî bîtir em lahez dikin pêşketinek mezin gavin mezin hene. Cihên ji hunermenda re vedibin, karan xwe lê pêş xin, stûdyoyê mezin vedibin, komînê film çêdibin. Yani bi rengekî akademî, rengekî pir pêşketî belkî bi çend salê tarî de em dibînin her kes dibîne çiqas pêşketin hene. Di şehrê biçûk de belkî ê milê muzîkê de em vegerin du sê sal berê klîbê me muzîkê ê em vir me çêdikirin û niha ferqek pir mezin e yani ferqek pir mezin e welî milê teswîrî de milê îxracî de. Ev ferq yanê ev ferqê tu dibêjî ku te di gotinê xwe de got ku heya astekê te got hunera me yê Kurdî em li pê alemê bûn. Yanê ev gotinê li pê alemê çawa yanê me teqlîd dikir yan jî tiştekî me yê xweser tune bû piranî. Tu niha dibêjî gelek derfetê me çêbûne. Hunera Kurdî yê ku yanê tê avakirin çiqas wisa behsê xwe dike yanê xwesertiyê wê çêbûye. Em çiqas dikarin niha bêjin hunera Kurdî bûye hunerekî xweser Hunerekî ku em bêjin ji te em bêjin şêwekariya Kurdî wisa yanî. Tamam. Na ji bo şaş nê fêmkirin pê alemê ne em baş ketîne na. Belê. Pê alemê ku me nikaribû bikira. Yani em ne azad bûn. Belê. Vî milî de em pê alemê bûn em ne azad bûn. Demê ku niha em bi reheta xwe kar dikin. Wek Kurd taybet di Rojava de niha em ku bi reheta xwe kar dikin. Yani kesekî me re bêje hûn zimanê xwe strane nebêj, tabloya ji bo şehîdê xwe çê neke, ji bo kesayetê ne tenê şehîd e, hunermendekî Kurdî mezin ez ki wêneyê ku çêkim berê belkî nikan bû yani ditirsiya hinekî. Yani kê straneke Kurdî bêjî te nikaribû di vî milî de yani tenê ji bo şaş nê fêm kirin. Lê niha belkî bîtir di Rojava de taybet em bîtir rehet in. Bîtir me re derfet vekirîne, tu çi dikî bike bi zimanê xwe, bi tabloyê xwe, bi stranê xwe, bi muzîka xwe kurdî her tiştî bike kesek şer çi. Em hinekî barin ser navenda Kobanê. We çawa dest pê kir? Wîn çend mamoste ne? Wîn çawa kar dikin li vi derê? Di navendê de 2018 em hatin beşê wêne dikê wê şibeh tune bû yanî ew jî yanî ez û mamoste Nurhan Cimo ew jî em eynî beş de kar dikin eynî akademî jî me bi hev re dixwend. Bi hev re we xwend. Erê ew jî ji Kobanê ye yanî sikanê Kobanê kevn in. Belê. Ji ew jî em tev hatin vir me bi destpêkê em hatin dema koçberiya Efrînê de bû. Îcar me bi zarokê malbatê Efrînî ew li vir niştin me wan de dest pê kir. Yanî em mal mal geriyan me digot zarokê wan bira werin ê hez dikin hez dikin karê wênesazî bikin. Îcar hinekî belkî bajar nas nakin, zehmetî hebûn yanî nikanbû malbat bav nebû ji bo yan dayik nebû ji wan bînê. Îcar me makînek ji wan re eyar kir wan şagirtan bînin wan şagirtan vegerînin amûrê wan hemî me dikirî navend bû alîkar heya axir yanî asta talî bû alîkar yanî cih makîne û amûr her tişt temam bû yanî bûn alîkar. Vî rengî pişt re demek ma hinek şagirtên mezin çêbûn hatin dîn dî karek çêdibe pişt re pêşengehek çêbû a yekemîn êdî pêşengeha re tu ban milet dikî ew dibê karek heye yanî ku demekî demê milet bînê karek heye bi xwe êdî hatin çêdibe. Em ê sohbetê xwe ser vê pirsê berdewam bikin. Em ê stranekê guhdar bikin, piştre jî em ê sohbetê xwe berdewam bikin. Ji bayê hinek apo, ji bêhna nazik apo, çanda xweşik apo, hestê tenek apo. Ji bayê hinek apo, ji bêhna nazik apo, çanda xweşik apo, hestê tenek apo. Çi bilindin ev çiya, efsana pezkofiya, çi dîlan lê geriya, dildarên dehlogiya. Çi bilindin ev çiya, efsana pezkofiya, çi dîlan lê geriya, dildarên dehlogiya. Çi bilindin ev çiya, efsana pezkofiya, çi dîlan lê geriya, dildarên dehlogiya. Çi bayê hinek apo, çi bêhna nazik apo, çanda xweşik apo, hestê tenik apo. Ji pêdare ev gela, ji kûrahiya dila, xwîn kire ava evîn, av daye dara gula. Ji pêdare ev gela, ji kûrahiya dila, xwîn kirin ava evîn, av daye dara gula. Ji pêdare ev gela, ji kûrahiya dila, xwîn kirin ava evîn, av daye dara gula. Çi bayê. Jiyan bi te gurnijî, kaniya dana me jî. Dewla te her dem tijî, tîrêj û heyv û rojî. Jiyan bi te gurnijî, kaniya dana me jî. Dewla te her dem tijî, tîrêj û heyv û rojî. Jiyan bi te gurnijî, kaniya dana me jî. Dewla te her dem tijî, tîrêj û heyv û rojî. Çibayê kapo, çi bêhna naz kapo, çanda xweş kapo, hestê tene. Belê gelek spas ji bo hilbijartina vê stranê, em carek din jî vê stranê taybet diyarî we dikin Mamoste Zehreddîn û diyarî hemî kesên ku me guhdar dikin û bi taybet hevalên me ê ku li ser teknîkê em hevala me Ehlam li stûdyoya Kobanê ji ber ku îro em li stûdyoya Kobanê em vê bernameyê qeyd dikin em ji bo xebatê wê jî em serkeftinê dixwazin. Belê Mamoste Zehreddîn ji cihê ku me sekiniye em dikarin berdewam bikin wek pêşengehên ku we dest pê kir we çê kir. Ev pêşengeh ê ku we çê dikir encamê çi bûn bi çi rengî we dest pê kir bi vê rengî? Xwe me got me pêşengehek belkî pêşengeha yekemîn bû me çê kir îcar ku demê ku ê derdorê millet yanî dibînî ku karek heye xelas êdî bi xwe ew iqbala ser çê dibe. Me dî şagirt pir bûn êdî dî iqbal çê bû hate naskirin em çi karî dikin. Me kir îcar sîstemeka beşê wêne navendê îcar sal sal pêşengeh çê dibin pêşengehê senewî marat senewî em bêjin salana yanî. Îcar ji xwe zaten îsal ê me yê pêncemîn bû pêşengeha ê senewî. Ê salane. Erê salane bilî pêşengehê em bê mirfeq ber karekî dera em tiştek çê dibê em tablo ard dikin yanî pêşengeha çê dikin. Iqbal ser çê bû hejmareke xweş ji şagirta çê bû demekê dirêj ev şagirtana man êdina ew şagirtana hejmarek baş ji wana bûne mamosteyê û êne yanî bûne mamosteyê belkî dibîstana hinek navendên me êdî kar dikin wek mamoste hejmarek baş çê bû. Sal sal pêşengeh çê dibin îcar va du salê talî belkî me pêşengeh me got em dixwazin îcar em tişkî ji Kobanî derkevin derveyê Kobanî çêkin salek li Qamişlo bû îsal zaten pêşengeha me yê talî li Hesekê bû zaten ne dûr bû belkî teqrîben mehek tune kêmî mehek berê bû ew jî gelekî baş bû yanî iqbaleke baş li Hesekê ser hebû alîkariya navenda ya Xabûrê ya Hesekê bûne alîkar em spasiya wan dikin li vir diriya we re. Ew jî baş e êdin astek çêbî wek bi salane pêşengehên astin bilind de çêbin yanî tabloyên giran ên ne tabloyên normal jî qebûl nabin ast hene yên ku şagirt gelek in tabloyê jî çê dibin teqyîm dibin. Kîjana baş bê darê pêşengehê hazir dibe ne baş be yanî bi astên bilind ê salane gerek astên tabloya bilind be astê şagirt dikare hazir be bilind be yanî. Wîn jî wek mamoste nemê wîn şagirta derdixînin pîvanê di we hene şopandinê we heye kî zêde pêş dikeve kî zêdetir xweştir çê dike bi vê rengî yanî wisa wîn dişopînin yanî astên ku derdikevin bi vê girêdayî vê pirsê ana bi giştî li Kobanê li bajarê Kobanê wîn dikarin astê hunerê çawa binirxînin ne tenê di şêwekariyê de yanî di muzîkê de di şano de di helbesta de em hinekî wek bajarê Kobanê em hinekî ji we guhdar bikin wîn astê hunerê di Kobanê de çawa dibînin. Niha ji xwe destpêkê ji bo ez temam kim ji bo tegînim ji bo beşê me yê wêne derkê em ne tenê wêne em pratîk tenê nadin em nazarî jî didin yanî Belê tewrî. Dîrok tê dayîn estetîk etîk û estetîka wêne tê dayîn pir tişt in yanî me esasiyatê wê gî tê dayîn yek carna hin cara ne tenê ez mamoste Nûran belkî hin cara em muhadaratin ji derve mamostan ji wan re peyda dike hin cara kêm belkî kesê hazir em peyda dike hinek didin. dikin. Astê wî şagirtî jî ku nebe astekî dem û dişopîne nebe astekî karibe perwerde bide em demekê dînin vir jî dêne perwerdê îcar kesên bi emir biçûk zaroka bide em jî hazir bin bûra yanî. Em ê astê wek mamosta çawa ye baş e kare nikare wê demê em dê temam va baş e jî kanê karekî derve navendê cihekî din wek mamoste kar bike. Bi giştî jî pirsa te duyemîn huner li Kobanê em çawa dibînin huner li Kobanê me destpêkê jî belkî got huner li Kobanê demê niha em tê de astekî baş de ye. Lê mişkilaka me mezin jî heye yanî muqabîlê wê hember wê bî pirsgirêke ji me re ew meselê hicra. Koçberî, derketina ji welat. Belê. Tesîreke xwe pir mezin e. Yanî xortekî karê hunerî baş e tê de, astê xwe baş e, xort e. Diheyre yanî nikane êdî kar bike û tevkîra xwe li dervayê dibîne hemî derdorê darin e. Bi gotina belkî bi ser mebdeyê ez herim xwe hemen bikim, bixwînim. Ez çi tamam vir jî kanî bixwînî, vir jî kanî karê hunerî bikî. Ji tesîreke xwe lê heye. Û hunermendê me jî yanî darin, kesê bi emir mezin jî ew jî terikînî darin belkî ew bî astengiyekî çê dike lê bes astekî pir baş daye hemberê vahê. Lê em wek hunermend ne yanî em gotinê hunermend mezin em bêjin em wek hunermend belkî em hîn wê astê jî em demek me gerek e em bêjin biborînin. Lê em kesî karê hunerê dikin hezkiriyê hunerê hezkiriyên hunerê hezkiriyê hunerê em karin li hember vê tiştekî din bikin yanî. Em karin pêşengeha çêkin derfeta ji wan re vekin wek navenda ji wan re em bi zaten vekirî ne yanî navend hemî navend wan re vekirî ne tiştên wan têne peydakirin amûr bin cih bin mamoste bin lê bîtir em karin tiştên wan bikin em yanî di riya muzîkê ji wan re tiştên bikin di riya şano mehricana çê wek mehricana na zaten em tê de hazir em tê de rojane zaten erod dibine erodên çê dibin mehricana arînê bisk û zilfên aştî karekî baş e yanî xortên me ew cem wan çê dibe yanî çawa herekakî cem wan çê dibe çûndûn hatin çê dibe dibînî tiştek heye yanî bîtir dibînî eno vir jî no ez kanim bikim yanî hember wê çek heye lê em kanin bîtir bikin hemî kes kan bê bike hemî kes xebatê kevê kar kevê yanî em nabêjin karê saziya bikin no kar terefê xwe de bike ji cem xwe de bike tiştin çêke pir kesên jî her dikin yanî wek mamoste li bajêr hene belkî karê saziyê jî nakin lê baş dixebitin yanî peymangehên wan taybet hene û bi rengekî akademî jî dixebitin ji bo hunerê jî ji bo va xorta jî karin vir karekî bikin. Yanî di nava Kobanê de tiştê ku min ji te wisa girt astê hunerê baş e, fêrkirin heye, mamoste hene, nifşê nû derdikevin, muzîk, şêwekarî wisa derkevin. Lê pêwîstî heye ku yek ku şêwekar bê, dibê di vî welatî de bibîne ku yanî şêwekariyê wî û beşê wî hunerî qîmetek wê heye, çalakiyek wê heye, yanî tevlîbûnek wê heye. Nav kirê herê derek din. Yanî çawa dibê zemînekî zemînekî ku tiştê ku te fêr bûye tu zanî li vir hebe yanî. Girêdayî vê tiştî em dixwazin hinekî wisa em bînin ser pirsekî din. Destpêkê de min hinekî behs kir. Em di nava salvegera komplo navnetewiyê ku ser Rêber Apo wîn wek şêwekar, wek hunermend li bajarê Kobanê ev demek dirêj jî hemle dest pê kirî. Li her derê hemî saziyên me hemleyên ku ji bo azadiya Rêber Apo bi fîzîkî û pirsgirêka Kurd çareser kirin. Di vê dawiyê de jî tevgera çand û huner bi gelek konsertên muzîkê tevlî vê hemlê bûn. Wîn di aliyê şêwekarî vê hemlê wisa destek dikin. Yanî ji xwe zaten pêşengeha me yî salane min a çi berê got behs kir a salane a talî me xiste bin xizmetê hemlê de yanî. Gerek hemû hunermendê me jî yanî tiştek pê karibin bikin yanî kes nesekinê. Bîtir jî em hacetî yanî çawa şe bîna her hunerek çareseriya pirsgirêkeke civakê her hunerek her tabloyek çareseriya pirsgirêk. Yanî dirî tabloya xwe re em gerek pirsgirêkekê tiştekî me kêm em çareser bikin. Taybet jî bo hemlê zaten em gerek bîtir hemlê de Ji bo hemleya azadiyê fîzîkî ya Rêber Apo em tê de cih bigirin yanî tenê pêşengehek belkî em wek navenda çand û hunerê çêkin belkî têrê neke yanî bîtir kesê karibin hunermendê me derve jî di vê hemleyê de karibin kar bikin pêşengeha çêkin umsiya çêkin ne tenê wêne yanî umsiyên helbestê ne şevbêrkin muzîkê ne şevbêrkin helbestê ne yanî. Şanoger in. Karibin baş e wê pir baş e. Sohbetê me bi te re xilas nabe. Pirsê min pir in. Yanê demê ku niha ez û te bi hev re rûdinin gelek tişt hene em dixwazin mereq dikin em ji te bipirsin û zanibin lê demê me jî kin e. Wek herî dawiyê mamoste Zehredîn ji bo kesên ku niha me guhdar dikin ji bo ji bo hunerê ji bo gelek mijarên ku em bêjin em em wek gelê Kurd wisa em pê hebûnê xwe berdewam bikin peyamê te gotinekî herî dawî tu bêjî çi ye? Yanî herî talî zaten em spasî we dikin. Sağ ol. Yanî herî talî tiştê me re bêjî em dixwazin. Yanî wek em bêjin hêviyeke me heye em ku em demê pêş de bîtir derfet vekirî bin yanî sînor vekirî bin ku em wek milê hunerî de em ku em pêşengeha bîtir derve çêkin yanî ku em karibin ne tenê em bêjin Rojava de Başûrê Kurdistanê çi li Ewropa wê çi li mesela ya bi tolî em karibin bîtir derfet vekirî bin yanî niha em mişkilana dibînin yek car ez vegerim ser bêjim em wekî karekî bikin amûrê me heye digine me pir zehmet digine me belkî diriye sînora re zehmet bê erêna hêviyê me hene em bîtir ku em va sînora ortê me tişkî hesanî hebe bi taybet jî ku sînorê me sînorekî em û başûr belkî em û başûrê Kurdistanê em Sînor vekirî bin yanî. Erê gerek vekirî bin. Astengî tune bin. Jî bo hunermend e yanî çi şêwakar bê çi hunermend bê gerek ji bo wan jî karibin vir jî wir jî herin werin hunermend karê xwe bikin. Ev hêvî me ê herî bêtir em nadixwazin em pêk bînin wan. Belê. Belê guhdarên hêja îro mîvanê me yê vê xelekê ji bajarê Kobanê mamoste Zehredîn Ete bû. Em gelek spas dikin ku we me guhdar kir û berê ku em xatirê xwe ji we bixwazin Em ê straneke din diyarî we bikin û wî bînin xêr û xweşê de wîn her hebin her bijîn. Dünya.